Serokê Herêma Kurdistanê pencên tometê arastey karbedestên Bexdad ket û dibêjît, Ewan şikestin di rêvebirina welatî de înaye. Axaftinên serokê herêmê demekî dane ku derencamê siyaseta du partên desthilatdarên herêmê, Kurdan pêncîweke sedê axa xwe ji dest daye û ji sala 2014 jî were mûçe bûye mizgînî û dengoyê lezgînê serşaşên televîzyona û xewna hemû mûçexoran. Lê li şîna desthilatdarên herêmê danpêdanê bi şikestina xwe bikin, bi xwe biyanûya tînin. Hikûmeta Iraqê mûçê fermanberên xwe didet. Yek fe mûçe jî nemaye heta nûke. Mûçê fermanberên me yên mayî neşê bidetê, neşê dabîn ket. Madem tu neşê dabîn key, şerm nîne. Mirov tiştekî şikistê bînît, danpêdanê bi şikista xwe bînît. An jî mirov bêjte ev em eneşêm da careka dî nîkey nebe. Hikûmetê nîkey nebe. Û ya dijî çûna me li Bexda Heta vê gavê careke bi tenê jî Kurda encûmenekî hawnîştîmanî nebûye ku pêy ve biçin bergirî li mafê Kurda bikin. Eve jî zivirî teve bû kîrê bû daselatê. Pitirya hevwelatiyên Herêma Kurdistanê ji edayê hikûmetê nerazî ne û dibêjin hikûmetek ku bê plan û bername bît dê halê xelkê me eve bît. Li berfirehiya samanê welatî peder biçît û li tengaviya jî hevwelatî bibine qurbanî. Siyaseta vê gavê bo meselen birêvebirina xelkekî gelek neya cihê xwe daye. Çimkî heta vê gavê çi çi îhtiyat bi xwe nehelgirtiye bo rojeka wisa. Îhtiyat bi xwe nehelgirtiye yanî vê gavê heke vê gavê siyarê siyarê tayra spêrtê dane heke pençe dibîn te li erdekî ma ne dibîn te rastayî. Ê hem wisa hikmetê jî lazim e bi xwe îhtiyatek çêkiriba, bi xwe waridek danaba îhtiyat bo rojê tengavî evroke eha vê gavê meselen alem ba bê moçe parekê danay heba, waridekê danay heba, ciyek heba bi xwe lê qerz kiriba, îhtiyat bi xwe welgirtiba, îhtiyat îhtiyatê xwe wel negirtî heta nûke. Yanî mixabin ev xelket ev xelket demirî, tehtîm bû wela di vî vî wez'î de. Hevwelatiyek jî dibêjît, Li welatekî ku mafên texa fermanberan bi hikûmetê nehêne dabînkirin, tu çi dibêjî bo xelkê dîtir dê rewşa wan çawa bît û hikûmet bi wan çi ket? Mixabinî ve yanî heta nûke hikûmeta me wek nav hikûmet e. Tenê yanî heke bijîn şikil e yanî hikûmetek hikûmeteka gendel e hikûmeteka yanî em bijîn heta nûke neşiya çi bo xelkê xwe biket. Hikûmeta me hemî xema wê ev e ka dê çawa şêt mûçeyê dabîn ket. Belek em sehkeynê me gelek mirovê tên gelek hewlatiyê tên bê mûçe ne bo çi pa mesrêfan dê çawa bîtin. Heta hedekî ev e neşiyayne ne mûçê di xwe dabîn kin. Û pa dê çawa şên yanî xeyrî mûçe xwe re dê çawa şên damî ke. Eke behsî ji kes nebikin Bexda heqîqet hikûmeta Bexda heta hedekî ya ya serkeftî ye di şolê xwe de. Mazina Şimêje gotiye hêviya dera xoliya sera. Lê desthilatdarên herêmê gotinên mezinên xwe û dîroka xwe ji bîr kiriye û şikestin di rêvebirina welatî de înaye. Lê li şîna çarekî li rewşa xelkî bikin û danpêdanê bi şikestina xwe bikin, Pencên tometê arasteyî Bexda dikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.